Dema te xweş be, rastî diyar em li pişte ti kesî nabînin ji bona kê xwepêşandana Dêrikê. Çima yanî dema wê şaş bû yan jî zû her kes çû mala xwe. Dixwazin agahiyên di derbarê vê xwepêşandana heşta nas bikin kerem bik. Bele Aras dem baş te re hemû temaşvanên Ronahî TV re. Rastî jî Aras mirov nizane mirov çi bêje yanî rastî duh jî duh çarşem bû îro pêşem bû ev du roj e dem ji re tê diyarkirin ku gelên Dêrikê rabin li ser piya û êdî bêjin em li va bihabûna mazotê û bihabûna hemû madeyên sotemenî û bihabûna hemû kelûpelan em êdî qebîl nakin. Duh dihate payîn ku duh li vi derê li em bêjin qada azadî em bêjin çalakî gî were lidarxistin lê duh kes nehat. Dihate payîn ku îro hejmarekî mezin were li vi derê li em bêjin qada azadî em bêjin milat kom bibin êdî xwe bêjin em va biryara qebûl nake lê mixabin tu kes nehat yanî yek jê yek gelên bajarê Dêrikê îro vi derê tune ye. Çima nehatine kes nizane lê her roj mirov dibîne li ser înternetê û li ser Facebookê bang dikin bije em va biryara qebûl nakin, çima biryara welê ye, kî li va biryara xwedî derkeve, kî mesolê va biryaran e. Yanî bi dehan qîloqan li ser Facebookê, bi dehan gotin li ser Instagram û li ser Facebookê têne gotin lê gava dibe li ser rûyê erdê li dibe ji dil tu kes nayê. Niha li paş min diyar e Aras. Yek li bajarê Dêrikê vi derê tune ye. Ev qada azadiye dihate payîn ku îro bi sedan ji gelên bajarê Dêrikê êdî werin vi derê kom bibin, bêjin em va biryara qebûl nakin yê ku biryarên bihabûna kelûpelan, bihabûna nirxê hemû madeyên sotemeniyê weke mazot û benzîn ji aliyê hikûmeta demkî a Şamê ve. Lê li paş min diyar e Aras tu kes ji vi derê tune ye û kes nehatiye. Yanî yek ji welatîkî jî bihatiye min ê peyama wê biryar Ronahî TV bi we re parve bike lê tu kes nehatiye. Çima tu kes nehatiye ev ji bê cihê rastî cihê pirsê ye, cihê gazinê ye, cihê xemgînî ye ku îro her kes li ser Facebookê tenê dieliqêne, komênta dane, teelîqa didane dibêjin siba em rabin, siba em ê rabin ser piya, siba em ê bêjin em va biryara qebûl nakin. Lê li ser rûyê erdê xwe ye dîmen paş me diaxivê yek kesên bajarê Dêrikê li biderê tune ye Aras. Rastî jî mirov nizane mirov mamê heyirê ez çi ji te re bêjim çima gelê Dêrikê nehatine, çima nayên niha rastî li sokê Aras hereka sokê ne weke berê ye. Tu kes li sokan nîne rastî yanî li ser tiliya têne hêjmandin. Ne danê sibeha û ne danên êvar. Ev jî çima kelûpel bi dehan hatine bihakirin, bi dehqat kelûpel hatine bihakirin, nirxê hemû madeyên sotemenî û mazotê biha bûye. Kehrebe beriya du roja dîsa biriya ekrana Ronahî TV me bi ji te re bi temaşevanên hêjda re parve kir. Kehrebe li bajarê Dêrikê qut bûye. Piştî ku em tevlî Ronahî TV bûn, me gazinên welatiyan li ser kehrebê bi temaşevanan re parve kir. Ev du roja mirov dikare bêje Rewşa kehrebê piçekî baş bûye li bajarê Dêrikê kehrebe tê yanî saetan heta saetan kehreba giştî kehrebe embêran li bajarê Dêrikê tê aras. Lê rastî jî her tişt biha bûye yanî kartên kehrebê biha bûne, mazot biha bûye, kelûpel biha bûne, madeyên xwarinê biha bûne, cilûbel biha bûne. Yanî ez çi ji te re bêjim û çi ji te re behsê nekim rastî jî bi deheqat jiyan hatiye zehmetkirin aras. Xwe aras mijarek dî jî heye Me dixwest ez bîra Ronahî TV niha bi we re parve bikim. Îro 12 malbatên Endonosî li kampa Roj ya ku dikeve başûrê bajarê Dêrikê de, ew kampa herî dawî ye ku maye li em bêjin herêmên Rojavayê Kurdistanê di bin kontrola Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê de ne. Bi dehan rastî jî bi sedan yan jî bi hezaran malbatên DAIŞî xwediyê cinsiyatên Endonosî ne, cinsiyatên Ustralî ne, cinsiyatên Rosî ne li vê kampê dimînin. Îro 12 malbatên Endonosî ku ji 33 kesan pêk dihatin li kampê derketin û ji aliyê hikûmeta Endonezyayê ve hatin pêşwazîkirin. Ev jî weke nûçeya lezgîn mirov dikare bi we re û bi temaşevanên hêja re parve bike ku 12 malbatên DAIŞî ji 33 kesan pêk tê ji kampa Roj îro hatin derxistin ji aliyê hikûmeta Endonezyayê ve hatin pêşwazîkirin. Aras rewşa kampa Roj jî min dixwest ez vê bi we re û bi temaşevanên hêja re parve bikim. Li ser rewşa bajarê Dêrikê û çalakiya ku îro dihate payîn mixabin kes nehatiye û kes nehate vir ku em peyama wî bi we re bi temaşevanên hêja re parve bikin, hemwextî vê bihabûna bê serober ya ku Herêma Rojavayê Kurdistanê tê de jiyan dike. Diyar Herik te behsa kampa Roj kir. Rastî jî hin agahî hebûn her çiqasî rast in derew in lê piştî wê hêzên asayîşê daxuyanî dan gotin ew gotinên ku derdikevin dibêjin hejmareke çete ji kampa Roj der reviyane ne rast in. Ev çi agahî di nava destê te de hene derbarê vê mijara hante? Belê a rast ew ne li kampa roj bû ev agahiya duh li ser Facebooka hate belavkirin lê em bêjin hefsa bajarê Dêrikê duh 11 kes hatin bazdan yanî ji hefsê baz dabûn. Gelek sefha behsê kir ku ev DAIŞî ne ji hefsê derketibûn lê ne DAIŞî bûn girtiyên adî bûn li hefsê de. Hêzên asayîşa hundirîn hêzên ewlekariyê hundirîn asayîş heta bi saetê dereng di nava lev û tevgerê de bûn. Saet dozdeh şev dîsa heşt kesê ji wan ku baz dabûn cardî girtin anî danîn hefsê de. Piştre heta bi saetên dawiya şevê di doyê dî jî girtina halê hazir tenê yek kes maye ew jî baz daye. Hêzên ewlekariyê hundirîn esayîş li nava lev û tevgerê de ye da ku dîza ew ê kesê bazdayî dîsa bigirin û bînin hefsê de. Yanî ev bûyer şevî dî rastî li bajarê Dêrekê şî bê ji xwe dîsa me yekser wek ku em bêjin xebera lezgîn bi temaşvanên hêjara li ser Ronahî TV hate parvekirin ku 11 kes li hefsa Dêrekê baz dabûn di nava hara de xwe veşartibûn. Lê hêzên ewlekariyê hundirîn esayîş û bi alîkariya gel Yekser dîsa dest danê li ser va girtiyan dîsa vegerandin asayîşê. Niha li gorî agahiyên me herî dawî yek kes tenê maye bazdayî ew jî asayîş li pey digerin. Tê payîn ku niha heta bi saetên êvarê de ew jî werê girtin. Ev boye li bajarê Dêrêkê çêbû ne li kampa Roj. Li kampa Roj wek em zanin rastî ji derdora 2400 malbatên DAIŞî wek agahiyên herî dawî îro min ji kampê girtin malbatên DAIŞî li kampê mane malbatên Sûrî koçberên Sûrî tenê yek malbat maye aras. Her wekî malbatên Iraqî jî ew jî derdora hezar malbatî mane li kampê de ew jî di plansaziya kampa roj de heye ku ew jî di demê pêş de dema ku em bêjin cewê wa bizabitê dema ku ji wa re werê erêkirin ew jî dê herin cih û warê xwe mirov dikare bi vî awayî behsa kampa roj bike behsa bajarê Dêrikê bike bi hewldana heftiyan e ku duh ji heftê baz dabû çalakiya bihabûna es'ara îro bajarê Dêrikê ev aras. Diyar em dixwazin derbarê kampa Holê de kampa Roj bibûrîn vê agahiya han jî parve bikin. Niha ji bona ke meseleya derxistina van endaman van hemwelatiyên welatên ji derve weke niha te kerem kir ev ê Endonezyayê kî li ser tensîqa derxistina van endaman disekine yanî hikûmet çawa tensîqê dike? Belê ya rast yanî rastî jî ev îro me behsî kir ku 12 malbatên Endonesî ji kampê derxistin ev jî plansazî bû yanî di navbera tensîq di navbera kampa roj û hikûmeta Endonesya be yekser di navbera her duan de hate kirin îro şandekî hikûmeta Endonesî hate kampê biriya ew ê şandê ev 12 malbat hatin wergirtin û diçûn Şamê li wir jî biriya Şamê dê berê xwe bidin Endonesya tenê hikûmeta Şamê ji we re em bêjin kaxezê çûnûhatinê kaxezên em bêjin ku ji Şamê derkevin beriya bidin Endonesya tenê ev wal alîkarî kiriye. Lê tensîqa rasta rast di navbera hikûmeta Endonesya û em bêjin kampa roj de hate kirin biriya parêzgerê Hesekê birêz Nûredîn Ehmed ev gave hatiye kirin. Ji xwe di plansaziya we de berî demekî jî a rast rastî dîsa bi dehan koçberên Sûrî ji kampê derketin, koçberên Iraqî derketin dîsa bi dehan malbatên DAIŞî Ustralî ji kampê derketin ev jî yekser Tensîq di navbera hikûmetên wa de tê kirin ku xwedî çi cinsî ne, çi dewletê ne. Tensîq di navbera hikûmeta wa dewlete weke hikûmeta Ustralî, hikûmeta Endonezî û biriya kampa Roj de biriya hêzên ewlekariyê hundirîn asayîş lê parêzgeha Hesekê de yekser tensîq tê kirin. Ti tensîq yanî em bêjin ti xetwayekî erênî yan jî ti xetwayekî sereke hikûmeta Şamê tê de heye tê danîne. Tensîqa rasta rast di navbera kampa Roj de û di navbera hêzên ewlekariyê hundirîn asayîş û hikûmetên ku va DAIŞiya li xwe hildigirin û bi riya we diçin cih û warê xwe. Me behsê kir ji rastî bi dehan cinsiyet li vê kampê de hene. Endonosî ne, Rosî ne em bêjin, Ustralî ne, Belcîkî ne, Fransî ne. Yanî bi dehan cinsiyên cuda cuda li vê kampê dimînin. Herî dawî heta niha jî yanî 2400 kes DAIŞî li vê kampê mane ku wekî 750 malbat e lê hejmara kesan 6000 mirov dikare bêje 2600 kes in ku ji 750 malbatan Pêk tê hemû em bêjin DAIŞî ne, hemû jinên DAIŞ in, zarokê DAIŞ in hê heta niha li kampa Roj dimîne. Diyar em spasiya te dikin li ser van agahiyan û te agahî zelal kirin. Gelekî spas ji bona kê te nûçeganê me Diyar Hesam ji bajarê Dêrikê.